الأنظمة المتعاقبة في سوريا. Bi amadebûna jimarek rewşenbîr û nûnerên partiyên siyasî û civaka sivîl, kesatiyên oldar û nûnerên pêkhatiyên civatê, Komîsyona Aştiya Gelêrî dê Encûmenê Niştîmanî Kurd civatek berfereh li nivîsingeha Enekesê li bajarê Tirbespiyê li dar êxist. Li civatê du endamên komîsyonê, Berêz Mihemed Smaîl, Hesen Salih li ser pêwîstiya pêkhatiyên civatê yê ku di herêmê de bi aştîtiyê diyar kirin. Hadirek bû, semînarek bû ser aştiya gelêrî, aştiya civakî ku di nav civata kurdî de wek Komîta Aştiyê di hundirê Encûmenê Niştîmanî Kurdî de. Li vê dirê me muhaderekî da ser pêdiviya ku miletê me di vê qonaxa he de hewceyê ku vê aştiya gelêrî ne. Navbêna pêkhatên kurd û ereb û siryan û kildan û aşûrî û ermen û misilman û mesîhî û êzidî. Ev danûstandina di nava pêkhatê he de bi şêwazekî gorî yanî miletê me tev de hacetî wê ye. Bingeha olî jî nêzîkî hev e ew jê re dibêjin Terasel Îbrahîmî ku eqîda misilmantiyê û mesîhiyetê û yehûdiyetê yek eqîde ye. Bi îman bi tiştê hêja û baş û ku dijî metirsiyê û dest dirêjiyê ser mal û milk û samanên xelkê û ser tengaviyê li ser jiyana xelkê neke. Yanî ji roja şoreşa Sûrî çêbûwa heta aniha em karin bêjin Kurd û pêkhatiyê dora wa gelekî bi ser hev de neçûne ji aliyê şer û pevçûnê. Çimkî tevgera siyasî Kurdî ew çanda levkirinê û lêborînê û biratiyê û arîkariyê çandî ye. Û çanda danûstandinê û çalakiyê sivîl ê aştiyane mikurbûna bi mafê her kesî. Ji ber wilo me karîbû em deverê xwe hinekî biparêzin ji vê tevlîhevbûna ku çêbû piştî ku şerê çekdarî ê nav xwe çêbû. Ev jî yek ji wan semînara bû. Ji îro pê de em ê li hemî xwecehiyê xwe gerihin. Em ê gelek semînara li dar xin ser mewdûeke gelekî esas ye ev Silm el Ehlî di Rojava de. Çiku gelek di vî mujtemeyê me de Ereb hene, Siryan hene, Êzîdî hene, Misilman hene, Kurd. Bingeh û binyanên xurt yê aştiya gelêrî li ser derbas dibe wekû rola serkirdatiyan û peywendiyên di nabîna wan pêkhantiyan de di hundir wê civatê û wekheviya hemî civat li hev silav dikir, dibû cihê rehetî û aramiyê û ew dibû sedemek sereke ku herêm tujî şer û pevçûnên navxweyî nedibû. Berzan Hisên, Terbespiyê, Ark.